Digel girtina bingehan karmendên Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartinên Parlemanê Iraqê sindoqên dengda li hev civandin ji bo destpêkirina hejmartinê. Karbidestên Iraqî dibêjin ew texmîn dikin 55 heta 60 ji sedê ji xelkê mafê dengdanê heyî dengê xwe dane û dibêjin encamên pêşîn xuya dikin hevbendiya Serokwezîr Nûrî Malikî li pêş e belê dibêjin jî heta çend rojên dahatî encamên fermî nahêne ragihandin. Her hevalbendiyeke pitir denga bînitin, maf heye hikûmetê pêk bînitin, belê çi ji wan bi tinê hin dengên pêtivî nabetin û lewan hevbendiya hevalbendiya pêtiviya bo pêkînana hikûmeta dahatî. Belê weka gelek şarezayên siyasetê pêşbîn dikin ji vî alî ve ev hilbijartin çi guhertina naketin û û aliyên siyasiyên Iraqê dê careke dî neçar bin bi tewafiq hikûmetê pêk bînin. Balozê Amerîkî li Iraqê Christopher Hill ji rêveçûna hilbijartina dil rehet bû û got, Tîmên me ragihandin ku hilbijartineke gelek rêk û pêk bû. Wî got jî, Eva rojeke baş bû ji bo demokrasiyeta Iraqê û ez bawer dikim dê xaleke binexeyî bidin bo destpêkeke nû ya têkeliyên Amerîka digel Iraqê. Her kî serkeftiyê hilbijartina bidin yan hikûmeta bêt ya Iraqê bi çi awayî bidin, belê erkê wê yê yekê dê kontrolkirina parastinê bitin û dê rû bi rûyî wê rastiyê bitin ku Amerîka dê 50,000 serbazên xwe li meha heşt ev sal vekêşitin û 50 hezarên dî li dawiya sala bêtin. Ev ca berî Iraq bi êkcarî tena bitin rêkeka dirêj maye û divêt Iraqî bibirin û qonaxa êkê ya wê rêkê pesendkirina encamên hilbijartina ye. Çunku weka balyozê Amerîkî li Bexdayê Christopher Hill li Enstîtuya Amerîkî bo Aştiyê li Washington berî çend heftiyan gotî, Taqîkirina mezin ya demokrasiyeta Iraqê ew e, sernekeftiyên hilbijartina bi encama razî bin.